Abdurrezaq Muhammed hevserokê kampa Serêkanê ji Hesekê li gel min e. Kak Abdurrezaq bi xêr hatî. Rewşa we niha çi ye? Hûn hûn di çi rewşê de ne? Koçber bi rastî tu alîkariyên ji derva ji wan re tên nayên tu koçber dixwazin vegerine Serêkanê yan na? Serçava hela û sehla bûa û qena wayî Rodaw. Bi Xwedê îro di ro êşek gelek zehmetî me buhar di kampê de. Piştî van barana û yanî em ne mitoqa bûn ev baranê hanê gelekî werin gelek malbat di bin avê diman. Bi Xwedê me jî hazirtiyê xwe ekîd me kiribûn bes me hesabê bê barana hanê a werê pir me nekiribû. Konê me hebû, konê teware hebû, komîta me yê teware hebû. Bi şev pê de milet bûn, cihê ku av dihatê me dihewiland yanî me rêyê ji avê re vedikir, me malbat danîn konê teware. Heya li me bû sibe, li me bû sibe me ji şaledariyê me aliyat xwestin ji me şandin, bagir şandin, trêkis şandin. Me riya avê vekir ser kampê li êşek gelekî bi zehmetî. Mala wan ava taban munezema a Berzanî Ew jî bi me ve hatin, alîkarî qedimandin, heyva sor a kurdî, mistewsefekî neqal anîn, ketin xidmetê û niha Munezema a Berzanî li vê dera xwarina germ ji wan miletê ku di bin avê de mabûn bela dikin û hîn bela dikin, berdewam e, ana hazir in, berdewam in bela dikin. Belê. Çûn û hatina kampê çawa ye kak kak Abdurezaq? Yanî derketina hatin û derketina kampê heye mesela nexweş hebin tixtor nava kampê hene tune ne derman peyda dibe peyda nabe? Rê vekirî rêya kampê vekirî rêya kampê heya Hesekê rê vekirî rê me nehişt bê girtin rê me vekir me av me şand rê vekirî siba di rê vekirî çûn û hatin xweşî yanî bi rehetî çûn û hatin. Textor mişter got yanî heyva sor mistewsefekî neqal anî zarok ma zarok ne hebûn tedawî kirin û heyva sor ew jî do bi şev pê di me re yanî ser niga bûn texsîr nekirin saeta te wan xweş be rê nehat girtin rê rêya kampê nehat girtin rê vekirî. Zerar zerarên meselen nexweş kesên wiha hene li kampê ku pêwîstiya wan bi dermankirinê hebe? Bi Xwedê yanî kampa dora 18,000 kes tê de ye, 18 û tiştek e. Gelek e. Yanî nexweş hene, nabêjim nexweş hene, xitiyar hene, zarok hene, nexweşê mizmin hene, nexweş hene. Bes rê vekirî bû yanî û elhamdulillah ti hadis, ti halat wefat çê nebû. Belê. Belê gelekî spas internet. İnternet jî çû. Zor zor spas hêvî dikim rewş baş bê bi rastî. Abdurrazak Mihemed hevserokê kampa Serêkanê ji bajarê Hesekê bi me re bû.